Hejmareke din ji girtiyên DAIŞ'ê di encama efûya giştî de serbest hatine berdan. Berî niha jî Rêveberiya Xweser efûyeke giştî derxistibû, ew kesên ku bi sûcê DAIŞ'ê hatibûne girtin serbest hatibûne berdan. Li gorî zanyariyên li ber dest 50 girtî hatine berdan. Bi vê yekê hejmara giştî ya kesên ku DAIŞ'î bûn û serbest hatine berdan gihîşte 1100 kesî. Li gorî yasaya efûyê heta dawiya vê salê yanî 2024an wê 1500 kesên ku bi sûcê DAIŞ'ê li Rojavayê Kurdistanê di zindanê de girtî bûn bêne azadkirin. Azadkirina van kesên ku hûn li ser ekranê Rûdawê dibînin evana hemû berê DAIŞ'ê bûn, DAIŞ'î bûn, sûcdar bûn, girtibûn li cem Rêveberiya Xweser li Rojavayê Kurdistanê şêxên eşîretan ketine dewrê navbênkarî kirin û li ser wê yekê jî ev kes hatine berdan. Hevseroka Pêwendiyên Derve li Rojavayê Kurdistanê Îlham Ehmed li hemberî gotinên Wezîrê Derve yê Rûsya Sergî Lavrov bêdeng nema. Lavrov di hevpeyvîneke xwe de ji bo medyaya Rûsî gotibû, Rêveberiya Xweser ketiye destê Amerîka, Amerîka jî xêr û bêrên Sûrê didize, Amerîka nehişt Kurd û Şam li hev bikin, wê di rojekê de ji nişkê ve weke ku ji Afganistanê derket û Afganî bi tenê hiştin, wê ji Sûrê jî derkeve û Kurdan bi tenê bihêle. Ev gotina Sergî Lavrov bû. Binêrin Îlham Ehmed çawa bersiva Lavrov dide. Dibêje wan xwe teslîmê Amerîka nekirine, Rûsya baş dizane ku niyeta wan tune ye ku Sûriyê perçe bike. Îlham Ehmed axaftina Lavrov dibêje bi wê axaftina xwe Wezîrê Derve yê Rûsya deriyên çareseriyan venake û aloziyên ku hene jî zêdetir dike. Berpirsa Rêveberiya Xweser eşkere kir ku Şam diyalogê bi Rêveberiya Xweser re nake û tu niyeta wan tune ye ku Sûriyê perçe bikin, ew ê yekîtiya axa Sûriyeyê biparêzin. Husên Omer şîrovekarê siyasî ji Belcîka ji bajarê Bruksel gel min e. Kek Husên bi xêr hatî. Doh Lavrov gelek sûc avêtine stûyê Rêveberiya Xweser. Min niha jî got dibêje xwe teslîmî Amerîka kirine. Dixwazin Amerîka dixwaze dewleteke biçûk ji wan re ava bike. Rûsya hewl da ku Kurdan û Şamê li hev bîne, Amerîka nehişt. Wê Amerîka ji nişkê ve ji Sûriyê derkeve Kurd bi tenê dimînin. Tu vê yekê çawa dibînî? Êvar baş ji te û temaşevanên hêja. Ez bawer dikim Lavrov, Lavrov ev ne cara yekî ye vê tiştê dibêje. Lavrov wek kesayetîkî tê naskirin, min demekî ser nivîsî jî wek dijminatiya Kurda dike. Ne tenê Rojavayê Kurdistanê tevayî Kurda wek hestekî cem heye ez bawer im naxwaze ji ber ku daxuyaniya Lavrov tenê her tim daxuyaniyê wî li hember Kurdan e di asta Rûsya tevayî de. Yanî eger em vegerin daxuyaniyê heta Putin yê serokê Rûsya daxuyaniyê wî cuda ne. Dibêje bê Kurd çareserî di Sûrî de çênabe, Kurd xwediyê maf in, gerek mafê Kurda werê dayîn lê Lavrov her tim Kurda wek dijmin didê xuyakirin. Ev jî tiştin kesayetî ne di nêrîna min de bi wî ve girêdayîne bi taybet ji ber ku Kurd mafê xwe diparêzin. Kurd di Rojava de ji bo parastina mafê xwe şer jî kirin, ji bo parastina xwe, parastina heyîna xwe, destê xwe. Eger, eger ez vê dibêjim û eşkere ye jî, ez bawer dikim hûn jî vê tiştê dizanin, temaşe jî dizanin. Eger 2015 de ku Rûsya ji dêla Amerîka destek daba berxwedanvanên di hundir Kobanê de û şerê li hember DAIŞ'ê wextê şer dihatî kirin, ez bawer dikim niho Rûsya mutefîkê serek bîn yê Xweseriya Demokratîk ew ji dêla Amerîka wê baragehê wê li her deverê herêmê heban. Lê mixabin Rûsya tenê hingî guhdar dikir, tenê difikirî wê çawa rejîma Beşar el Esed biparêzê, wê çawa. Karibê Beşar el-Esed bihêlê ser kursî xema Rûsya ne milet e. Yanî ne miletê Kurd û tenê miletê Ereb jî xema Rûsya ne ew e. Ji bo yekê her tim em dibînin dem dem nade wextê tiştin xurt dibin yan jî daxuyanînên Emrîkî têne danîn dibêjin em ji herêmê naderkevin. Ti niyetiya me nîne em ji vê herêmê derkevin, em li vê herêmê ne heta ku çareseriya siyasî çêbê. Ji xwe ev daxuyaniya balkêş belkî carê kêm e Emrîkî vê dibêjin. Berê niho digotin her tim em li vê herêmê ne ji bo dijîtiya DAIŞ. Lê vê carê jî got dijîtiya DAIŞ berpirsyarê ya Sûrî Di Şerq Lawsat re Mecella Cerîda Şerq Lawsat re ev hevpeymîn da xuyakirin û Kak Husên, baş e meselen ema Amerî Lavrov min li hevpeyvîna wî gudarî kir. Lavrov dibêje divê Kurd ibretê ji Efganistanê bistînin. Yani me dît piştî ew bêhtirî 20 salî çawa Amerîka ji Efganistanê derket û çama çawa hevalbendên xwe li Efganistanê bi tenê hiştin û te dî xelkê xwe bi teyarê ve daleqandin yanî. Yanî Kurd vê didin ber çavê xwe ku rojekê ji rojan Amerîka ji Sûriyê derkeve wê demê Kurd wê çi bikin? Ez bawer dikim hewa guhdarî Îlham Ehmed jî kir. Îlham Ehmed dibêjê, dibêjê em bêhtir piştgiriya me ji miletê me ye, piştgiriya me ji me ye, em dizanin wê Amerîka rojkî derkeve. Yanî gotina wê bi wî rengî mirov dikarê fêm bike û ez bawer dikim Xweseriya Demokratîk her tim vê didê xuyakirin rayedarê wê jî. Û ez Tedbîrên xwestandine kak Hesên. Tedbîrên xwestandine. Belê. Tedbîr standiye rêveberiya xweser. Eger Amerîka derkeve. Quwetek heye, quwetek heye, quwetek ser erdê zêdetirî 100,000 çekdarê Xweseriya Demokratîk hene, sîlah bi destê wa de, berxwe didin, herêmê bi rê ve dibin, Amerîka tenê arîkarê wa ye di aliyê şerê DAIŞ'ê de. Wek hûn jî dizanin berîn ho çend êrîşên Tirkan li ser herêmê çêbîne tu cara heta îro jî êrîşên hewaî çêdibin yê yê drona çêdibin tu cara jî Amerîka li hember vê meselê nesekiniye. Yanî Amerîka her tim bi bi Hesedê re yan jî bi Xweseriya Demokratîk re tenê xeteka wê heye, xetekî li hember DAIŞ'ê şerkirin, neketina Tirka yan jî êrîş neêrîşkirina Tirka di vê demê de belkî wek hûn zanin di sê cara êrîşê axa Rojava du cara hate kirin, hinek parçen ji wê kirin destê xwe de, ew jî bi arîkariya hinek hêz in. Destpêkê de Lavrov xwe arîkarî bi Tirka re dikir, ya dî jî ewî rê dida Tirka, yanî Efrîn Da Tirka ji bo ku deverin dî Beşar el Esed çemberekî pir mezin debî, Şam Hemîd çemberekî pir mezin debî ji bo cê derkevî. Ya dî jî Emrîkî jî arîkar. Yanî ez dixwazim bêjim min Xweseriya Demokratîk yan jî milet, miletên ku dawa mafê xwe ku ser axa xwe ne ku dixwazin xwe biparêzin bi rastî zarfên zarfên navnetewî gelkî giring e ji bo parastina wan mileta. Tu milet nikarê bi serê xwe li hember hêzekî wek ya Rûsya, wek ya Îranê, wek ya Tirka bisekine. Eger Amerîka vekişa Çiqa tedbîrê û xweseriya demokratîk hebin yan jî eger Rosa rê da Tirka çiqa xwe tedbîr jî hebin wê hinkî zehmetî hebin. Sedê sed ev kesên ku no sîlah destê wa de wê li xwe ber xwe bidin, wê bixwazin axa xwe biparêzin lê dîsa jî wê zehmetî hebin. Lê kişandina Amerîka jî ne welê bi rehetiyê wek em dizanin. Berjewendiyên Amerîka demdirêj di herêmê de hene bi taybet jî piştî sekinandina meselê danûstandinên vekişandina Ji Iraqê ez bawer dikim gelek tişt li herêmê de wê werin guhertin. Yanî berî çend Baş e. Werim ser meselaya pêwendiyê di navbera Rêveberiya Xweser û Şamê de. Çi bû sebeb ku ew ew diyaloga ku demekê dest pê kir neçe serî? Na na diyalog heta niho jî berdewam e. Ez Gor gor agahiyê min diyalog nehatiye qutkirin. Lê belê rejîma Sûrî, rejîma Beşar el Esed ber tişkî nayê. Yanî dibêjê divê em vegerin berî 2011ê. Ez bawer dikim ne Xweseriya Demokratîk, ne Kurd û ne Erebên, piraniya Ereba jî vê tiştê qebûl dikin. Dîsa wê bimînê ev danûstandin wê bimînê berdewamkirin. Lê Lavrov xwe sebebekî gelkî giring e. Eger rejîm ku ber tişt nanewê, eger Lavrov bixwazê, eger Rûsya bixwazê, dikarê. Zextekî mezin li vê rejîmê bike, siba ew xweseriya demokratîk bikin encam na. Kurd zêde tişkî ew naxwazin, Kurd zimanê xwe dixwazin îdara mantîqî xwe bikin, ne dixwazin Sûrî parçe bikin, ne dixwazin Iraqê parçe bikin. Ew dan û standinên cidî di navbera Şamê û Rêveberiya Xweser de Amerîka nehişt, Amerîka astengî derxistin. Rûsya demekê dizanî projeyeke wê jî hebû. Xwest Kurd û Şam nêzikî hev bibin. Amerîka astengî çêkir. Berî ku Rûsya bibe xwediyê heyînekî fermî eskerî di hundir Sûrî de bi rengekî xurtayî wek niho hingî projeyekî Rûsî hebû. Bi rastî Rûsî dixwest, Rûsya dixwest çareserîkî siyasî çêbe. Rûsya ji ber dewletekî pirnetew e, dît ku heyîna Kurda giringiya wê heye ji bo yekê gerek bi Kurd bikin mafê xwe. Lê piştî cih girt di herêmê de, piştî Beşar el Esed piştgiriya Beşar el Esed girt û piştî jî ku bi Erdogan re kete têkiliyê, piştî 2016ê kete têkiliyên gelkî xurt aliyê ekonomî de, aliyê diplomasî de, di her alî de bi Tirka re kete têkilînê pir xurt, têkilînên heta niho berdewam bikin û wek xuya dike wê demê pêş de jî hinkî berdewam bikin heta AKP ser hikûmet Tirka de. Ji bo wê yekê Rûsya ji proja xwe jî vegera. Ew destûra ku avêtî nêv milet de yanî nîqaş ser hatî kirin paş de kişandê dî xwedî lê nederket. Ew sûcê wa ye ne sûcê Amerîka ye. Amerîka gor agahiyê min, têkiliyê min bi rayedarên Xweseriya Demokratîk re hene ez vê naveşêrim. Lê li gor agahiyê min heta niho Amerîka tu cara ji wa re negotiye neçin. Yan jî bi rejîmê re nerûnin. Û Xweseriya Demokratîk jî wextê rejîm li ber rûniştinê tê tu cara izin ji Amerîka nexwestiye. Ji ber Amerîka bi xwe dibêjî ez hevalbendê we yê li hember terorê me, li hember DAIŞ'ê me. Îşê min meselê dî tune ye. Ji bo yekî Xweseriya Demokratîk jî ji heqê wî ye, ji mafê wî ye û Amerîkî vê fêm dikin ku li çareserîkî bigerê. Çareserî bê rejîmê çênabe Sûrî de. Em vê dizanin. Yanî niha Îtîlaf jî heya nizanim destûrî û ya li jina tefawutê hemû jî bi rejîmê re di danûstandina de ne. Çima ya Xweseriya Demokratîk tişkî welê beloq e. Xelk hember sekinin. Ev jî tiştkî ne rast e bi rastî. Berdewamkirina va danûstandina belkî çareserîkî ji bo Sûrî bûye. Belkî Hinek mafên ku niho Kurda destê xwe yê xistîn belkî ew maf werin parastin û ev jî tişkî gelkî giring e di vê demê de bi rastî. Gelekî spas Husên Omer, şîrovekarê siyasî ji Belcîka ji bajarê Bruksel. Spas.